Silav temaşan û bînerên hêja yên Tîşk TV'yê. Em dîsa hatine xizmeta ve bo pêşkêşkirina bernameya navdarên Kurd. Nirxdan bi kultur û dîroka gelê Kurd, erkî neteweyî û niştîmanî yê her Kurdekê ye. Derbasbûyiya me gencîneyekî pir giranbiha ye. Her çiqas em diçine nav kûrahiya kultur û dîroka xwe, kesên pir vestiyayî û kesên neteweperwer û kurdperwer têne dîtin. Gelek ji van xebatkaran ku ji bo netewa xwe ji bin destê dagîrkeriyê rizgar bikin, ji bo çand, vêje, kultur û dîroka gelê xwe xebatên bêhempa kirine. Yek ji van malbatan jî malbata Bedirxaniyan e. Ew mirovên mezin û emekdar in û dibe em bo nifşa nû re basê van navdarên mezin bikin da ku ew jî van mirovên mezin nas bikin. Bedirxaniyan di pêxema dîroka gelî xwe de gelek ked dane. Van bi afirandina elfabeya kurdî, rojnameya kurdî û bi sedan tiştê din re kar kirine û zehmet kêşane û westiyane. Ew di varê siyasî jî pêşengî hişyarkirina ciwatgeha xwe bo berevanîkirin li mafê netewa xwe bûne. Di varê rewşenbîrî de jî pêşengî belawkirina nûxwazî bûn û li dijî nezan û nexweşî de van xebat kir. Ew di edeb û hunerê de jî pêşeng bûn. Bo nirxdan bi kultura kurdî her dîsa ew pêşeng bûn. Ew bûne pêşengê rojnamegeriya kurdî û serhildana rizgarîxwaziya netewa kurd. Nifş bi nifşên malbata Bedirxaniyan xebatê mezin kirin û yek ji endamê vê malbatê ku bo cara yekî rojnameya kurdî bi navê Kurdistanê çap û belav kir, Miqdad Mithet Bedirxan bû. Her lewma hewce ye ku em niha Miqdad Mithet Bedirxan nas bikin û bizanin çawa rojnameya Kurdistanê çap û belav kiriye. Kerem kin em bi hev re bîner bin. Li sala 1890 dan dewleta Osmanî dest dike bi asmîlekirina Kurdan û mîrên Kurdan bo Istenbolê gazî dike û nahêle ti mîrek deselatdariyê bigire dest û bi vî avayî siyaseta helandina netewa Kurd bi rê ve dibe û givaşekî zêde dixe ser Kurdan. Her lewma di vê pêwendiyê de gelek Kurdên rewşenbîr û zana û neteweperest Tirkiyê û Kurdistanê bi cih dihêlin û diçine welatên bîhanî û jiyan û xebata xwe di xeribiyê de derbas dikin. Yek ji van kesên rewşenbîr, zana, kurdperwer û neteweperwer Miqdad Midhet Bedirxanê kurê Mîr Bedirxan li sala 1891 an ber bi welatên bîhanî ve diçe û heta digihe welatê Misrê. Miqdad Midhet Bedirxan li welatê Misrê li pêxema berjwendiyên gelê Kurd û nasandina doza gelê xwe bi cîhanî û bi mebesta berevanîkirina li Kurd û rûbirûbûn di hember sultanên Osmaniyan û hişyarkirina xortên gelê Kurd di Qahîrayê de xebata xwe berdewam dike. Her bi van mebestan ew hizir dike ku rojnameyekî biweşîne û bi vî avayî bonya hişyariya neteweyî kar bike. Ew jî ew bû ku di meha Avrîyela 1898 an yekem hejmara Rojnameya Kurdistanê veşand. Ew rojnameye bû bi destpêk û pêşengê dîroka rojnameya kurdî. Miqdad Midhet Bedirxan tê ser vê baverê ku bona gihîştin bi serbixweyî û rizgarkirina yekcarî hewce ye gel ji rêya şorişa rojnamevanî ve bête hişyarkirin û rewşenbîrîkirin. Miqdad Medhet Bedirxan li ser hejmara yekem a rojnameya Kurdistan. Mebest ji veşana vê rojnameyê di gotarekê de nivîsiye û rohnkirinek bi vî avayî dide û nivîsiye. Kurd ji gelek netevan zêdetir xwedanbîr û hişmendî ne, mêrxas in, di ola xwe de reva û bihêz in, lê mixabin wekî neteweyê din xwendevan û dewlemend nînin. Nizanin cîranên van çawan in û çi dikin û agahdarê van nînin. Lewma me piştgirîdan bi xwedî ew rojnameye nivîsî û bi piştevaniya xwedî mezin li her 15 rojan carekî em ê belav bikin. Navê rojnameya me jî navê vê Kurdistan e û em ê di vê rojnameyê de qazancê zanistê û zanyariyan bas bikin. Li her cihekî mirov hebe, li her cihekî xwendingehekî baş hebin ez ê nîşanê Kurdan bidim û li her cihekî şer bibe û helwêsta welatên mezin çi dibe û çawa şer dikin, çawa bazirganî dikin, ez ê hemûyan bas bikim. Heta niha çi kesê rojnameyekî wiha belav nekiriye. Di dema veşana hejmara yekem a rojnameyê de Miqdad Medhet Bedirxan kartek bi feransî nivîsiye û armanc û mebestên xwe tê de rohn kiriye ku di gel hejmara yekem de bo van kesan şandiye ku rojname bo wan şandiye û deqa nivîsîna li ser vê kartê wiha bûye. Gewrem, ez gelek bextiyar im bo vê ku hejmara yekem a rojnameya Kurdistanê bo ve dişînim û eva her niha di Qahîrayê de hatiye damezrandin. Neteva min ku neteva Kurd e, Hejmara van 6 milyon kes e û di Asyaya Piçûk de zimanê van gelek kewn e. Eva yekemîn car e min bi vî zimanî ew rojnameye belav kiriye. Ew jî bo mebesta têgihandina zanyarî û handana Kurdan bo vê ku rêya pêşketin û şaristaniyeta nû bigirin û di heman demê de vêjeya neteva xwe nîşanê neteweyên dinê bidin. Bavê min Mîr Bedirxan li şerê serbixweya Kurdistanê de beşdar bû û li dijî hikûmeta Ebdulhemîd. Ew kesê ku jiyana malbata me di nav nîştîmana me de qedexe kiribû. Ji ber vê min rû kiriye Qahîrê û lewma ez dixwazim nizam û asayîşê balê bi ser Kurdistanê de bikişe. Min biryar da ji rêya vê rojnameyê ve tew şiyana xwe ji dûr ve terxan bikim bo hemû karekî ku qazanc û bextiyarî û perwerdekirina hizr tê de be bo welatiyên Kurd. Mithet Bedirxan tew hewla wî ji avakirina vê rojnameyê eva bû ku ji rêya rojnameyê ve neteve û lavên Kurd hişyar û çavvekirî bin û her wisa rewşenbîrî û zanistê di nav gelê xwe de belav bike. Di serdemê veşana Rojnameya Kurdistanê de vê demê dewleta Osmanî çavdêriyekî tund li ser vê rojnamê dikir û hatin û belavkirina vê rojnamê bo nav Kurdistanê de qedexe kiribû û her lewma Miqdad Medhet Bedirxan hejmarên vê rojnamê ji rêya bazirgan û saziyên nehênî ve digihande Kurdistanê. Dewleta Osmanî dixwast Miqdad Medhet Bedirxan û Ebdulrehmanê Begê birayê vî wekî tawanbar di Istanbulê de dadgehî bike û her lewma jî gefên zêde li ser van du xortên Kurd bû. Mithet Bedirxan bi damezrandin û veşana Rojnameya Kurdistanê gelek ciwanên Kurd li zilm û serkûtkariya ku Osmaniyan bi ser Kurdan de dianî hişyar kirin û ew di varê vêjeya Kurdî û dîroka Kurd de jî hişyar kirin. Ew rojnameye dibe mezintirîn dijminê Osmaniyan. Osmanî jî kewtine dijayetîkirina vê rojnamê û çendîn caran daxwaz ji welatê Misrê kirin ku dabixin û her lewma Miqdad Mithet bi hemû avayekî kewte dijayetîkirina Osmaniyan û bo berevanîkirin li rojnameyê gelek cih guherîn. Miqdad Medhet Bedirxan di vê rojnameyê de gelek çîrokên wekî Mem û Zîn, helbest û pexşan û gelek gotar û nûçe tê de belav dikirin. Bilî van gotaranane jî Miqdad Medhet nirxekî zêde dida pirsgirêkên reva yên gelê Kurd û civanên Kurd han dida ku dijî desthilata Osmanî bisekînin. Çend mijar û gotarên girîng ku Medhet Bedirxan vê demê di rojnameya Kurdistanê de belav kirin wiha ne. Ji rêya hejmara sê ve sala koça dawî ya Hacî Qadir Koyeyî hate peydakirin û helbestek Hacî Qadir Koyeyî tê de belav kirine û di pêşekî de hatiye nivîsîn, sala par Hacî Qadir Koyeyî koça dawiyê kiriye. Vate sala 1898 an hejmara sêyan hatiye veşandin û sala par jî dike 1897 an. Li ber vê hindê sala koça dawî ya Hacî Qadir Koyeyî hatiye zanîn. Di rojnameya Kurdistan de şerê digel Ermeniyan şermezar kirine û red kirine, banghêjiya birayetiya di navbera Ermenî û Kurdan kirine. Piştî derbasbûna salek bi ser veşana rojnameya Kurdistanê, Miqdad Mithet nexweş dikeve û Ebdulrehmanê birayê vî diçe Swîsê û serpereştiya rojnameyê dike. Miqdad Mithet Bedirxan bi avakirin û veşana rojnameya Kurdistanê dîsan îsbat kir ku malbata Bedirxaniyan ne tenê di Botanê de belkî li her cihek cîhanê bin dikarin li ser hişyarkirina Kurdan, çand, dîrok û vêjeya Kurdî xwedî bandor bin. Mithet Bedirxan bi veşana Rojnameya Kurdistanê bi zimanê Kurdî, bi veşana gotarên çandî û siyasî di vê rojnamê de ruhekî nû da rojnameya Kurdî. Mithet Bedirxan bû ku bû pêşxerê rojnameya Kurdî û ew rojnameyên ku îro rojê têne veşan ew in ku li ser rêbaza rojnameya Mithet diçin. Rojnameya serdema desthilatdariya Komara Kurdistanê jî navê vê Kurdistan bû û niha ew rojname li ser şopa rojnameya Kurdistan a Miqdad Mithet Bedirxan tê belawkirin û gelek qunaxên dijwar li çendîn cihên cuda ên Kurdistan û derveyî welat pişt serê xwe ve hêlan û niha ew rojname zimanhalê Hizba Demokrat a Kurdistana Îranê ye. Belê, malbatên Bedirxanî her timî di varên mafên neteva xwe de pêş hemû kesê pêşxer bûn û wan hewl dida ku di hemû varekî de ciwatgeha xwe hişyar bikin. Her lewma em bi rêzdarî ve silavan dişînine ser riha van a paqij û ew mirovên mezin û navdar her timî di nav dilê neteva xwe de ne. Bi vî avayî jî em gihane daviya bernamê. Heta bernameyeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyan de.